روژا دیشەمê bi vexwendin ji partiyên Xweseriya Demokratîk li Kantona Cezîrê û 5 partiyên Kurdî yên hevgirtina niştimanî Kurd li Sûriyayê hene kese û Partiya Pêşverû Kurd li Sûriyayê bi hezara Kurdên Qamişlo daketin kolanê ji bo piştgiriya Efrînê. Bi slogana ji şeddadê heta Efrînê em ê bi ser kevin xwepêşandan berdewam dikir. Her wiha xwepêşandêran êrişên artêşa Tirkiyeyê li ser sivîlên Efrînê û hêza Qesedê şermezar kirin. Rastî îro êrişê li ser Efrînê tê kirin ne tişkîne. Ji ber wek çawa em Kurdistanê yek perçe dibînin, îro Erdogan jî wêna yek perçe dibîne. Li Kuyderê Kurd bi ser dikevin, AKP eyn êrîş dibe ser wê noqtê. Ji bo wêna jî îro miletê Kurdistanî tevî haziriya wîna heyî gobi bi YPG û YPJ û va êrişa bişkîne. Merê xistinê got bi navê aşîtiyê ban dikin, ev êrîşa got bisekinin, got tedaxulê bikin. Rastî jî ew zarokê gotêne qetilkirin, li şareya xwîna wa têr jandin û nikarin rajine cenazê xwe li hemû bêjin bajarên Efrînê em dibêjin mafê mirovan gerek erkê xwe yên netewî rabin. Ji bo yekê jî di dawî de va êrîşê got dewleta Tirk ser miletê Kurd dike em nalet û şermezar dikin. برخوادانا گله باکور جی پیروز دکن و برخوادانا گله کرد همه پرچه کردستان پیروز گلو روجاوا تایبت و هم برخوادانا قصد جی سرکفتنا وینا هم پیروز دکن همه کرد جهان گیش ایرو هم درکتن جبو پشتگیریا گله مل عفرین و باکور کردستانی و هم برخوادانا وان پیروز دکه و هم ایریش دولت ترک سر عفرینی و باکور کردستانی شرمزار دکه Jaya gotinê golisteran serî bajarên Kantona Cezîrê xwepêşandan derketine li dijî êrişên artêşa Tirkiyeyê ser hêza Qesedê û sivîlên herêma Efrîn û Bakurê Helebê. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.